Navê min Resmiye Seîd e, ez ji Kobanê me. Min şeş lewha di vê meredê de muşareke kirin û ez ewel muşareka di min re di vê pêşesaziyê de ye. Min xwest ino vê meredê de muşareke bikim ino ez pir ji rismê hez dikim û çûçikiya xwe de min dinêrî xwişka min resim dikir. Yanî min di gorî pê ve dinêrî min pir resim hez kir û her rismeke lewheke min jî ino ser jiyanê me şore dike. Em li gorî Kobanê dane, li gorî şerê û ew em hêvî ne ino şer biqede. Va lewhê min ser ino zarok wextê ku dê xwe fiqdan dike no em li gorî no em hemêzê dê xwe dane bes ema bi eman in. Bes niha li gorî vê lewhê rast hemêzê dê xwe de eman ne diye bes ne pir. Ino bi tirs dişîr dê xwe ye. Vayê ji Qadî Mihemed e, ev pêşengê Kurdan bû û vayê ji min ser dûrasî meşhûr kir. Leno wê çaxa em 10 sal sal vegerin no pir şema îstîmal dikirin. Niha jî heta niha di malbatan de heye. Em va lewha xwe de dixwest ino em çanda xwe nû da vegerînin a ku me wan da kirî û hêviya min giyan re ino çandê me em vegerînin. Êdin jî ser ino em çûçik bûn hîmken em der ku baran dibariya me dikir cil xwe dikirin bi kêfxweşî. Bes niha zarok tevî ku baran dibare cilan xwe dike yanî tirs ino ditirsin wa barana were ser serçavê wî ino bi xofekî ditirsin. Û vayê jî ser ino pir zarokê me di şerê Kobanê de bav dê xwe wenda kirin. Ino vayê camê şikestî jî ino hêviye ku xwedê xwe vegerin û dest jî hêvî ye. Li gorî ku em şerekî dane zarok pir ino vî şerî de ye lazim em emelî xwe qut nekin. Navî min Hêvîn Silêman e. Bi rastî hîro ev pêşengeha ku hîro li vi derê yanê hatî hazirkirin bi rastî pir manakê dide. Yanê her lewhek yanê hest dike diyar dike. Bi taybet wêneyên zarok e pir balkêş in. Hinek di nav re hin wêneyên ku çand çanda me wek çanda kurdî didê nîşan. Ji ber dijmin her tim çanda me dixwaze tune bike ji ortê rake. Bi riyê ev lewhe bi riyê ev pêşengeh yanê em dixwazin carekî din çanda xwe vegerînin bi dinyayê bidin naskirin. Rastî wêneyên zarokên di hemî zêdekê de pir balê min kişand. Ji ber hemî zêdayîkê yanê zarok rehetiya xwe heta dawiyê yanê dibînê. Demê ku dengê şer û teqîn û ev tariyê ku li derdorê wî nehiştî hew rehetiya ku zarok di hemî zêdayîkê xwe de wê rehetiyê yanê wê hestê jiyan bike. Ew xof û ew tirsê di çavê wê zarokî de didê nîşan. Çiqas ev şer yanê pir tesîrê wê li ser zaroka bi taybet ser hestê zaroka pir tesîrekî mezin dike. Hem milî nefsî de hem milî jiyanî de her tiştekî de ji bo wê jî yanê di vê şerî de di vê rewşê ku niha em tê de jiyan dikin yanê pêwîst e ino em bi riyê hestê xwe bi riyê ev wêneyana ev pêşengê ku tên darxistin em her kes hestê xwe diyar bikin bi riyê vê pêşengehê û em bibin bersîf li hember dagirkeriyê li hember êrişê li hember komplê ku rojane dixwaze çanda me zimanê me ji ortê rake. Ji bo wê jî yanê em dibên ti carî em ê newasitin, ti carî em ê bêdeng nemînin bi çi rengî bê, bi çi rê û rêbazê bê, bi riyê ev wêne û ev pêşengeh ku tên vekirin, tên diyarkirin em ê kênebin bersîfê bidin dagirkeriyê.